Rêya me ronî bikin em sax in tî carî namirin kerem bikin. Çalakiya fedaî kiribû, şehîdeka hevaleke jin, hevaleke pir hêja û delal bû Viyan Soran. Em weke jinên Êzidî, wek miletê bindest em dîm deyndarê şehîdên xwe ne. Şexsê heval Viyan de em hemî şehîdê şoreşê, şehîdê tekoşîna azadiyê, şehîdên Êzîdxanê me bîr tînin û beşina xwe bi rêzdarî ber bînayîna wan de tewînin. Sersaxiyê ji malbatê wan û gelê Kurd miletê Êzîdî re dixwazin. Şehîdên me heta dinya heya wê li ba me bi qedr û qîmet bin. Şehîd tekoşîna ake wan dest pê kirî û nîvî re hêlayên û negihiştiye sera. Em wek jin em mecbûr e wê tekoşînê berdewam bikin û em wê tekoşînê bi ser bêxin. Tiştê wan nîvî re hêlayî ketiye ser milê me, em wî barê ketiye ser milê me. Em wî barî rakin û em wî barî wî karî bi rê ve bibin. Wek mile em ji miletê xwe re, ji xelkê xwe re, ji axa xwe re, ji gelê xwe re berxwedaniyê bikin, tekoşînê bikin. Pîlanê ke têne ser me em wan pîlana vala derêxin. Wê jî çalakiya fedayî kir. Pîlanê qirê ji ser wan, li ser gel dihatin, li ser milet dihatin, li ser gerîlayê çiya de dihatin. Wê ew Çalakî kir heta dinê em wan însanê wasî ji bîra nakin û em ê tîm wan însana bîrînin û hevalê din hêja û delal in ti carî nayên ji bîra kirin û şehadeta wan ti carî nayê ji bîr kirin. Îro ser vegere a Viyana em ji meclisê Sîbayê ne û ên meclisa Til Izêr jî û ên meclisa Şingal jî wek em hemû mewcûd bûn. Em amade bûn ji ber weke me me guhdariya weke heval bê viyanê dikir û weke me me guhdar kir hî bêhtir ew nas kir weke gelîlayê çayê Şingalê hat em xelas kirin û em rizgar kirin. Em serê xeta şehîd viyan in. Em ê hemû armanc û xeyalê wê pêk bînin. Silavê min ji Serok Apo re heyne û îşela em zû dixwazin weke li me vegeriyê. Viyan Caf ango bi navê rast Leyla Welî Husên di 25 ê Kanûna 1981 an di nav malbetekê karmend a girêdayî eşîra Caf de tê dinê. Malbet navê Leyla Qasim li Viyan dikin. Viyan di salên xwe yên lîseyê ango di sala 1996 an de Partiya Karkerên Kurdistan pkk nas dike û di sala 1997 an de tevlî refên gerîla dibe. Îro em hatibûna vê derê weke civînekê me çêkir serê şehadeta şehîd Viyan û em sersaxiyê ji malbata wê re dixwazin, em beşna xwe li ber ditewînin û Yanî fikrê hevala Viyan yanî çi fikrê wê û çi fikrê hevalê wê 38 2014 me vehatîn. Em beşna xwe ber wan şehîda jî mî de tewîn ê li ê li 38 me vehatîn û yanî fikrê himayeka ê ticara ev fikrê jinê me dernakeve û firqa şehîdekî li ba me nîne hemê zarokên me ne hemê keçên me ne. Em ti cara em jî tirka avêkê nadan û çi tişt bê yanî xatira wan şehîda ji ber wan jî gelek ji me re kir. Tiştê kete ser milê me heta em saxin em jî kê ji şehîdê xwe re kan ji ji vê rêxistinê re kan ji vî fikrê ê Serok Apoyê ketînê me hema de. Em ti cara wî tirka wê dozê nadin, tirka wî fikrî nadin. Xeyalê şehîd Viyan jî yanî weka miletê bindest bû ji bin destî tê derînê tiştekî ji wan re bike û xeyalê wê jî dîtina Serok Apo bû û xeyalê me jî îro yanî me divî em weka li ber televîzyonê rûnin em wê guhdar bikin wê û hevalê wê û ew xeyal ti cara ji nêv me jî dernakeve û em pê wê dozê nehata din.